Çawê mamosta? Tu baş î? Sihet çawa ye? Baş e. Tu baş î? Her kes mereqa te dike. Sax bin. Her kes li te dipirsê tu baş î? Xwedê ez jî başiyê ji miletê xwe re û ji xelkê xwe re bi tevayî dixwazim. Geleka ji me re nivîsand xwestin em werin cem te li Şamê nexweşxaneyê em bibînin ka rewşa te çawa ye tenduristî em peyama te bigirin ji xelkê re. Xwedê yanî rewşa min destpêkê di tirsa wê hebû hinek hîsabat çêbûn. Ez gelekî jî ezimî gelek tanin hat yanî misteşfayatê yê herêma me Cezîrê û du car ez hatim Şamê û vê carê jî me hatina wî dawî yanî du alî bû nexweşiya min. Tirs ji birçê bû destpêkê. Tabii di halatê wir de yani mesela çîrok em quretiya bikin be me wala em ji mirinê natirsin. Mirin çîroka wê ne çîroka tirsê mirin heq e. Û me jî emrê xwe gihandî qonaxekê. Em baş pê dimeşiyan. Lê mişkîla me êş e, êşek gelekî dijwar bû bi rastî. Yanî li vê derê ji xwe îhtîmama gelek mezin heye di meşfa Îtalî de. Lijnak çêkirin textorê min ê mişrif dor pênc şeş textorê her yek ji îxtisasê cuda û mualecak baş kirin. Wedayê me ana gihaştê qonaxekê yanî texmîna min de tecawuza xeterê bûye. Tu mişkîle nemaye. Û em soz didin miletê xwe û hêviyê me jî ev in. Em vegerin wek berê xebata xwe, têkoşîna xwe. Te beriya siyasetê kiriye yan serê te rehet bûye? Ez tu carî nikarim pişta xwe bidê vê. Yani em wek rengê pêwîst bû em bikira û îro di taybetmendiya zerfê îro em têr derbas dibin. Bi hecetê her yekî heye. Yani mesîra heyat jiyan ji bo şexsekî nasekir. Mihemedê Musê bo nefra min nas bi. Nasekirin ji bo wî. Hebe tune be heyatê bimeşe. Ez peyameke te bigirim ji bo siyasetmedara, ji bo partiyên siyasî û ji bo miletê Kurd yê ku te salên dirêj te xebat kir ji bo wî miletî. Peyama min ji miletê me re bi tevahî bi hemû sinfê xwe, siyasetmedarê xwe, rewşenbîrê xwe, nivîskarê xwe em bi hevdû re vê qonaxê derbas kir. Em li hev guhdarî bikin. Yek ji me bi tena xwe nikare bi tişkî bike. Bira daimen em di wê baweriyê de bin. Ni jiyana me wê rokê bê wê dawiya wê bê. Taliban dawiya wê tê em gava xwe daimen di îtîcayê rast û durist de bakişin. Em bi hevdû re destê xwe destê hev xin. Serkeftin bê. Serkeftin ji miletê me re, serkeftin ji tevgera me re. Hêviya me yekîtiya me ye. Yekîtiya ne mucerred nav û gotin û ştegalî yekîtiyek ceddî em bi hevdû re bimeşînin û em bi bawerî û qenaet jî bixwazin û li vê qonaxê em derbas kirin. Rewşa wê ya îro me niha ew dît jî rastî. Hûn çawa dinirxînin niha? Ez dikarim bêjim rewşek pir xerab derbas dibe. Rewşek ji hêla nefsî jî de ji ber ku gava dibêje berê ez çawa bûm niha ez çawa bûm kesayetekî hereketlî û ji nişka bi ser çogê xwe rûnê hêla psikolojiyetêk tam hatî işkenandin. Em hewl didin ew vîna wî vegerînin wek berê baweriya wî vegerînin. Lê ya dida jî êşa canê wî ew gava jêr nadixuya kirin gibê rabe ser xwe. Berî du roja rewş baş bû, îro dîsa xerab ket. Yanî ku em bêjin baş e, sibe xerab dikeve, di erê nayê de. Yanî reş û spîtiya xwe tevî Peyama we çi ye wek malbat di vê rewşê de? Siyasetmedarekî Kurd e di vê rewşê de zehmet derbas dibe. Hûn çi dibêjin? Kî tê serdana wî li vê derê ji siyasetmedara yan jî ji partiyên Kurdî? Hûn çi peyamê digihên ji me re? Peyama min destpêkê wek bavtî. Ez dibêjim bavo rabe, em hemû hewcetdar in. Ji xwe bavê min bavê pênc keçika ye. Yanî em nabêjin heya astekê em jin in em şikestî ne lê çavê me li bavê me ye. Heger piştek me li dinyayê hebe piştî navê Xweda wê bav be. Lê hevalê wî jî bi hewcetdarî wî ne. Rewşek em tê derbas bin weke Kurd û Rojavayê Kurdistanê hewcetdarî keda wî ne. Belkî Mihemedê Musê pir in. Lê keda ku kiriyî jî îro tê xuyakirin ê ku herî kevnar mayî li dinyayê Mihemedê Musê ye. Em hewcetdarî tecribeyê wî ne. Keda wî ne. Em hewcedayê ew şîretê ku li me û tevayî gel dikir, em wan şîretan bi cî bînin û em hêvî dikin ku hîn çavê wî li dinyayê vekirî ye, bi çavê xwe xewna xwe bi cî bînin. Nehtek dilê wî de hebû dixwest pêk bênê? Helbet ku mirov bê armanc û neyt bijî nikare xebatê bike û wek mamoste Mihemedê Mûsê jî her xewnek wî taybet hebû. Çi bû ew xewn? Pirî cara tîni ziman û heta wek îro jî dibêje, Bes min ber çavê xwe bidiya kurdê min yek bin. Yek helwest bin, yek tevger bin. Lê vegerekê ji xwe re çêbikin û xwe, mafê xwe biparêzin.